Bi helkeftina salvegera çaran ya koçbarkirina helbestvanê Kurdî Emerê Le'lê li bajarê Dêrikê di roja Înê şeşê meha yazdehan de li ofîsa Partiya Yekîtiya Kurdî li Sûriyeyê şevbuhurkeke helbestî hat lidarxistin ji aliyê Yekîtiya Nivîskarên Kurd. Emerê Le'lê yê ku ne tenê bi helbestên xwe tê naskirin, lê weke mirovek welatparêz û xwedî helwêstên polîtîk û gelek ji wan helwêstan di şevbuhirkê de hatin bibîranîn û her wiha hin ji helbestên wî hatin xwendin. Hişyar Emerê Lalê dibêje ku ev şevbuhirka helbestî hat lidarxistin li bajarê Dêrikê ji ber ku xelkê bajar dixwestin wî bibîr bînin. Ev helkefta bîranîna çaremîn salvegera Emerê Lehlê ye. Me xwest îro em li Dêrikê li dar bixin ji ber ku xelkên devera Dêrikê jî dixwestin vê bîranînê li bîra xwe bînin. Bi hazirbîna Encumena Niştîmaniya Kurdî û partiyên siyasî û hemî kesayetiyên deverê û rewşenbîr û helbestvanên deverê û alavên ragihandinê. Endamê Komîta Navendî ya Partiya Wekhevî Mihemed Sebîh ameje bi vê yekê kir ku Emerê Le'lê yek ji wan helbestvanên navdar bû û dibe ku serkirdeyên tevgera siyasî û rewşenbîr bi erkê xwe rabin û wî bi bîr bînin. Wek kesên rewşenbîr, wek kesên helbestvan ku îro bi erkê xwe yê netewî û bi erkê xwe yê mirovatî rabin, her mirovek wiha wek Emerê Le'lê li bîra xwe bînin. Em dibînin ku Emerê Le'lê jî bi rastî jî yek ji helbestvanên navdar bû. Emerê Le'lê gava ku çû xisarek mezin li tevgera siyasî û li tevgera rewşenbîrî û ya helbestvanî kir. Ji alîkî din ve endamê Yekîtiya Nivîskarên Kurd Elî Çilaxa dibêje ku helbestvanê Kurd Emerê Le'lê nabe were jibîrkirin. Ew jî lehengekî xurt bû di qada helbest û wêjeya kurdî de. Çênabe were jibîrkirin. Ji nifşê çûyî re û ji nifşê niha re û ji nifşê bê re yê pêşerojê. Em nikarin wî jibîr bikin û kurd ti caran nikarin wî jibîr bikin û her divê fenera wî pêxistî bê û her bi pêş de bê. Gelo ma helbestên rêz û rewasparastî weke helbestên helbestvan Emerê Le'lê tenê dibe ku di sîmînar û şevbihurkên helbstî de werin bibîranîn û gotin?